Berevîro li gundê Sfêran e. Gundê Sfêran li Rojavayê Kurdistanê ye. Dikeve Rojavayê bajarê Dirvesiyê, ortayê Dirvesiyê nêzîka 22 kilometre heye. Ev gund ci 30 maltê de hene, yani nêzîka 105 kesî zêdetir tê de hene. Hatî avakirin di sala 1940 de hatî avakirin. Li Vyalî wek gurekî baş xwe xuyaye ew qibleyê wê gundê Seferê. Ji xwe Rojavayê gund gundê Bircêtê, çiyayê gund gundê Şefqetê û rojhilatê wê gundê Madam tê gundê Rihaniyê. Çiyek ana xuya dibişwe de kîlometrekî zêdetir metarekî zêrayî derê hebû. Kar dikir lê niha ew metar jî sekiniyê tikarî nake. Peranîna xelkê vî gundî bi çandiniyê dikar dikin. Hinek ji wan heywanan jî xwedî dikin. Lê peranîna wan giştî çandiniyê dikar dikin. Îro hevdê meha 12 ye. Wek me got li gundê Sfêran. Gundekî wek xuya bû, pir xwendevan ji vî gundî derketin. Niha karin bêjin nêviyê gund zêdetir jî koçber bûne. Li Kurdistanê, Kurdistana Iraqê, li Tirkiye, li Ewropa wek koçberiyak li Rojava çêbû li vî gundê jî tema bi vî şeklî çêbû.